Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş Doktor. Dem baş ser çawa. Doktor ji mijara Efrînê em ê dest pê bikin ku gotegotek heye yan jî rastiyek e yan ragihandine em dixwazin tu ji me re zelal bikî. Vegera hêzên Rûsya ji bo Efrînê gelo îşae ne, gotegot in yan rastiyek e yan bi tenê ragihandin e? Bi rastî pê li gor raya min û li gor xwendina min ji rewşê re rastî ye. Ji bo çi rastî ye? Ji ber ku îtîfaqê nav Tirkiye û Rûsya de ku lazim berî çend mehê çûyî yanî gerek muşkila Idlib safî kiribe. Muşkila Cebhet Nesre di Idlib de safî kiribe. Gerek teror li Idlib nehiştibana. Lazim bi Idlib teslîm kiribe. Lê Tirkiye ev tişt nekir yanî ev texîr bû gelekî tê texîr bû. Ji ber vê yekê ana Rûsya di xiyar dane pêş Tirkiye her du jî tehl in. Yek jê dibê em ez ê dîsa vegerim mewaqi'ê xwe yê kevnê li Efrînê. Ez ê wan mewaqi'a ji destê çetê Sûrî terorîst derxim. Eger Tirk bê na ez mewcûd im yanî bi wê manê tê ku ew muhtel e û derbasî nav xelkekî bûyî bê rezamendiya dewleta Sûriyê karê wê bide mehkemekî dewlî. Û bi talî yanî îro Rûsya destekî destê xwe baş xistiye qirka Tirkiye piştî ku Tirkiye êdî pêwendiyê bi NATO re xerab bûne, pêwendiyê bi Sûriyê re xerab bûn, bi Misirê re xerab bûn, bi Siûdiyê re xerab bûn, bi Îranê re xerab bûn, bi hemû dewletên dirawsî re xerab bûne. Taybet jî bi Qubris û bi Yunan û Bulgarya û ew welatan êdî. Baş e doktor yanî Rûsya dema ku vegere bingehên xwe wê bi çi karî rabe? Wek ku Rûs dibêjin dawe li Tirkî kirî û hinek menatiqê Dir el Furat û Gisn Zeytûn vegerîn. Yanî menatiqê Cerablus û Bab û mentiqê Efrîn. Vegerana ew e vegere qewaidê xwe. Duwem jî dewriyatê muşterek li ser sînorê Menatiqê dagîrker ji alî Tirkiye û leşkerên Sûrî niştimanî û Qesedê. Yanî ser wê mentiqê jî wek ku li Tirkî ser sînorê Tirkî û Sûrî li mentiqa Dirbêsiyê û Amûdê û Serêkaniyê ser sînor dewriyat muşterek e. Belê. Da ku rejîm berê xwe nede Efrînê mebesta dewreyên hevbeş ew e. Di plana rejîmê de heye ku piştî Idlibê berê xwe bide Efrînê? Wek ku rejîm tim diyar jî kiriye, bi hosteke erdê xwe em bin destê ti grûpekî dagîrker yan jî grûpekî terorîst de nahêlin. Destpêka wan ana li Idlib e. Idlib safî bikin piştî wê Efrîn e, piştî wê Kobanî ye, piştî wê dixwazin vegerin Cizîrê jî. Yanî nîzam dixwaze vegere her derê, taybet jî vegere kîlgê neft, hiqûla neft yanî. Bê ku hiqûl neft dixwaze bixe bin destê xwe de. Yani doktor dema ku em bêjin eger Rûsya vegeriya bingehên xwe li Efrînê liv û tevgera çekdaran wê çawa be? Grûpên çekdar. Walla ev ya dibê ku em çavlirê bin çi îtîfaq di orta Tirkî û û Rûsya de heye. Wek ku dibêjin wek ku hate xwendin îro eva dibêje teslîm samit. Yanî erdê û mena wan menatiqa teslîmî Rûsya dike Tirkiye bi bêdengî. Beramber ewa wa diyar e ku leşkerê xwe dikişîne Lîbya. Îro di baxîre tije esker li Lîbya birine giyandine Lîbya. Yanî diyar e Tirkî hêdî hêdî wek ku min îro li Tûjînewe yanî muhelîlekî siyasî tirkî jî min guhdar kir. No Tirkiye ti mesleheta wê îdî nema di Idlib di bimîne ya di menatiqê ku Kurd tê tune bin nemîne. Hedefa Tirkî ew e ku ew korîdora Kurdî ku digê ser behrê qut bike. Yanî jêr muhim e li Efrîn tenê di bimîne. Belê. Baş e doktor eger em berê xwe bidin Kobanê, me dît ku di nûçeyên me de jî hatin liv û tevgereke zêde ya Tirkiyê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê li Girê Spî, li Serêkanî, li Kobanê heye. Gelo ew liv û tevger ji bo çi ye? Diyar e ku Tirk dişarin û cî gelek li watan bûye. Bilfiil Tirkiye jî xwe bêdost hiştiye Wek ku pkk li xwe kiriye, wek ku PYD li xwe kiriye bê dost e. Yanî dostekî Tirka nemaye, ji xeyrî Rûsya kesek dî di destê wê de nemaye û Rûsya bi xwe êdî ji Tirka ebeden nema razî ye. Yanî him Tirk Rûsya. Tawanbar dikin dibê îtîfaqiyeyê Sûçî bi cîbicî nake û Tirk jî dibêjin ew îtîfaq Rûs jî dibêjin Tirk ew îtîfaqiyeyê ku mer kirine cîbicî nakin. Yanî her du jî bi hevdûr ketine şekê û di wir de jî yanî diyar e ku ew operasyonê ê Qesedê li dijî ser sînor û sînor li dijî hêzên Tirkî û hêzên Leşkerê Sûrî niştimanî heye. Ve ev hîrakekî eskerî yanî livandinekî eskerî ye bo berxwedan. Doktor metirsî li ser Kobanê heye yan na? Ku eger heye rastî operasyoneke leşkerî were yan na? Wellahî eger metirsî hebe ya nebe em ê dizanin Sûrî giş çargoşe ne yanî giş murebeat in. Murebeatê emnî ne. Her mentiqeyek di bin hejmona dewletekî zilhêz de ye. Hay bê îtîfaq kesek nikare bicûle, kesek nikare bilive yanî. Heger ku îtîfaqek hebe Qesadê tesfiye bikin, îdara zatî tesfiye bikin, ew ê Rûs lempa kesk bo Tirka pêxin Yani doktor eger heye ku bi hevguhertinek tevî ku niha hin hin alî behsa wê yekê dikin ku muqayedeyek di navbera Idlibê û Şerqil yan jî Rojhilatê Çemê Firatê de heye. Eger heye tiştek wiha di navbera wekû rêkeftin navbera em bêjin Tirkiye û Rûsya de hebe. Mumkin e hebe belam muşkile Rûsya bi xwe muşkile bi Emrîka re ye li Rojhilatî Furat. Yanî Rojhilatî Furat mentiqa nifûz Emerîkî ye. Yanî eger ku Rûs jî hatine bi îtîfaq hatine. Ew îtîfaq jî bes Tirkan ragirin, ew menatiqê ku Tirk tê de ser sînor wê dewriyatê muşterek pê re ew bikin ku zêdeyê sînorê mutefeq nîn û wê sînoran jî biparêze ji bo ku Yanî Tirk danekevin menatiqê neftî li Kurdistana Sûrî. Yanî di wir de jî em dibînin ve çar car ya pênc car dewriyatê Rûsî û Amerîkî li Til Temir û li Tirbespiyê û li Qamişlo hevdu ser ya vedigerînin. Êdî Amerîkî bi cidî ji Rûs ji Rûsa tirsiyane ku mentiqa Şerq el Furat bixine bin destê xwe ber ku eskerekî zor aniye. Û qewaidê eskerî çêkirine him li Metarê Qamişlî jî kiriye him li Pî Metal qeaidekî cewî jî çêkiriye him leşker birine him firoke birine. Di vê dema dawiyê de di navbera wan de derketibûn. Belê belê yanî bi rastî jî em nakokiyekî Gelek cidî ye yanî ema Amerîka ne bes li wir ditirse êdî li Iraqê bi xwe jî ditirse. Yanî îro Bogdanov li li Herêma Kurdistanê bê ku diriya xwe bi Bexda dixe û sefeqat mezin mumkin e bi Kurdistanê re deyne. Yanî Rûsya bi kullil ehwal dewsanigê xwe di Şerqil Ewseta nû de dixwaze. Baş e Doktor Rejîm roj bi roj herêm yan jî navçe û gundên Idlibê dixe bin kontrola xwe de. Tirkiye wekû welatekî garantor bêdeng e. Idlib xelas bûye bi raya min. Yanî Tirkiye teslîm kiriye belam li ser defaat. Ji bo çi ser defaat? Ji ber ku sê milyon û nîv însan tê de ne. Yanî dibê her carê perçekî jê dike. Her carê perçekî jê dike. Carê 100,000 200,000 tehcîr dike. Yan ji hinek teswiyet weda pê çê dikin, hinek derbasî Tirkiyeyê dibin. Fe wilo bi giştî sê milyon û nîv însan ku tu zorê lê bikî yanî wê mesakî însanî çi? Baş e çarenivîsa çekdarên yan jî terorîstên Cebhet Nusra wê çawa be? Tevî ku em zanin li wê derê baregeha wan e û bi dehê hezaran çekdar yên Cebhet Nusra li Idlibê hene. Rûsa bi cidiyet ji Tirkiya xwestî vê mişkilê çareser bike û diyar e ku wan bibe Bakurê Efrîqya. Wilo diyar e. Yanî wekî murtezeqa wê wan li wir bi kar bînin. Û ew sivîl sê milyon kes tena bi Ew kesê sivîl ber ku Rûsa xwestibû Cibhat Nesra û û şoreşger yan jî thiwar, thiwara ji hevdu cuda bike. Diyar e mumkin e teswiyat weda çêbibe, ew xelkê sivîl efû ji wan re were, her kes karibe vegere warê xwe. Baş e. Eger em bêjin piştî Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî Kobanî jî biçe, tiştek dimîne navê xwe Rojavayê Kurdistanê yek yekgirtî Tevî ku berê jî qat û qat wek dibêjin her her parçeyek li aliyekî ye. Walla min naxwazin Kobanî here belam heger ku here xisaretekî îdî gelek mezin e. Yanî Kobanî jî wê terîb bibe wê tetrîk bibe wê Kurdê giş tehcîr bibin. Weke Serêkaniyê û Girê Spî û Efrîn lê were yanî. Esakî mezin bi ji bo Kurdan û wa diyar e yanî eger ku îtîfaqek Rûsî û Tirkî hebe mubadela Idlib bi Kobanî kiribin ewa teban karê dewletên zilhêz e yanî ew ê metirsiyekî mezin bi li ser Kurdan. Baş e doktor ji bo sivîlan Divê qesedê çi bike da ku ew sivîlên li Kobanê ji mal û milkên xwe dernekevin, derbider nebin, xelkên ereb neyên li şûna wan de bi cî nebin? Yani divê radestî kê bike? Qesedê wê çi bike? Nikare tiştek bike. Ala esas teslîmê rejîmê Rûsya kirine. Ala esas teslîm kirine. Ala esas 15 kîlometr bikişin. Bes çima nakişin? Yani çima nakişin? Heta ku li bin wê Tirk êrîş bikin. Gok nebînin Tirk êrîş nakin yani. Ew sebebê wê mesata kesên medenî Kurd li ser sînor qesed e. Qesed bê ser sînor xwe bi alî de. Yanî ku xwe nede alî ew sivîlan dixe metirsiyê de. Berane kesê tometbar neke ê barên Kobanî azad kin êdî. Ya me ti qewet nîne û nikarin bi NATO şer bikin û ne jî bi Rûsar şer bikin. Yanî me hêzekî siyasî ne me dibêjin ew îtîfaq bo me saha eskerî ji we re ye. Bes karekî bikin ku mudaret li li kesên sivîl nebe, xelkê me ji gundê xwe tehcîr nebin, mal û milkê xwe nehêlin, mal û milkê wan talan nebin, nebin sebebê wêranbûna Kurdistanê. Tehrîba Kurdistanê û nehiştina qediye yanî ana em li ber man û nemanê ne birayê min. Yanî îro rewşa Kurdistana Sûrî di dîroka me de tiştek wisa bi serê me nehatiye. Yanî Cihê azad jî em serê 25% in, 30 ne, wera em 35 bin. Ew giş te'rîb bûye, giş ew bûye. Yanî halakî îs'afî lazim ji bo Kurdistana Sûrî. Baş e Doktor Dawîn Pirsyan, pirsyar ew e di rewşa tevlîhev de dîsa jî behsa keyaneke kurdî tê kirin ku projeyeke Amerîkî yan jî Rojavayî heye ku keyaneke kurdî ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê re çêbikin, ew keyan dê li ku derê be? Ewa jî li gor wek ku herba alemî yekê û herba alemî di dua çêbû xeraetê siyasî ku çêbûn daîmen bê ilmê miletê wan dewleta çêbûn yanî 22 dewletê erebî çêbûn Kurdistan perçe bû li nav çar dewletan ji kesekî napirsin. Fe Ew tiştê ku bibe li nav Rûsya û Îsraîl û Amerîka de çi mutefeq in ew ê bibe. Çi xaritakî siyasî bo mentiqa Sûrî danîne, çi ji bo Kurda ye, çi ji bo Elewiya ye, çi ji bo Sunna ye, çi ji bo Mesîhî ye, çi ji bo bêjin Drûza ye. Weke do yanî me dî Sefqat el Esr Trump û Benyamin Netanyahu. Benyamin Netanyahu wan çû xerîta siyasî Felestîn û her tişt diyar kirin û 50 milyar ew kirin bê ku hudûra Felestînî ye jî. Fe ev tiştana ne em ê bihedidînin. Ne em karin bihedidînin. Ew ê di îtîfaqekî dewlî de li wê destûra Sûrî nû de li gor biryara 22 do 54 ku gihatiyê Ez dibêjim yanî mişkila Sûrî ebeden çareser nabe ille bi mutemerekî dewlî, ille bi îtîfaqekî dewlî heqê hemû mukewînata bidin, her kes vegere şûna xwe, xelkê ku muderret dîtine tewîd bibin. Îdî Sûrî weke Filistînî ye. Dewletekî bê çek be, bê sîlah be, di bin îşrafa Umma Mutehîdê de be. Dewletekî ku bi dirawsiyê xwe re, bi cîranê xwe re di aştiyê de be. Îtîfaqek selam bi Îsraîlê re çêbike. Hemû mukewînatê xwe razî bike. Ereb nema êdî ew desthilatdar bin, ne jî îdeolojiyekî îslamî yan jî be'sî yan jî nizanim çi. Ya dewletekî wê dabeş bibe yan jî federaliyekî gelekî fire ku hemû mukewîna tê de bin lamerkeziyek hebe ku nema bibe xeter li ser dewletê derdorê xwe û nebe xeter li ser miletê xwe. Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.